65 kîlometre di tunelên dirêj re wê bibin di depoyan de veşêrin. Heta niha ji bo vê projeyê nêzî 9 milyar dolar hatiye xerckirin lê ev proje hê jî neqediyaye. Li Amerîkayê 104 santralên nukleer li rojhilatê welêt in û tevî gemarên wê gemarên artêşê li 121 deverên demî tên depokirin. Lewra li gorî hesaban gemarên nukleerî wê di sala 2014 de êdî li Çiyayê Yucayê jî cih nemîne. Welatê Çînê jî îro enerjiya xwe ya heyî 2% ji enerjiya nukleerî peyde dike. Lewre cihê ku herî gelek santral lê tên avakirin jî Çîn e. Îro li cîhanê her ji du reaktorên ku avakirina wan dewam dike li Çînê ye. Li gorî agahiyên Saziya Kontrola Nukleerî ya Cîhanê îro li Çînê 3800 ton gemarên radyoaktîf li zeviyan tên depokirin. Beravacî Amerîkayan Çînî gemarên nukleerî ku ji reaktoran derdikevin carekî din bi kar tînin. Ji bo vî karê hê jî depoyekî demîn nedîtiye û ji sala 1986an heta niha ji bo gemarên nukleerê li cihekî baş digere. Hikûmeta Çînê wê heta sala 2020an biryarê bide. Di nava alternatîfan de jî çiyayên Baysanê heye. Serokwezîrê kevin yê Îngilîstanê Tony Blair di sala 2006an de got enerjiya nukleerî paş de vegeriya. Piştî vê gotinê Îngilîzan avakirina reaktoran ji nû ve dan dest pê kirin. Li Îngilîstanê jî dixwazin gemarên nukleerî di demekî dirêj de çareser bike. Hinek ji beşên gemarên nukleerî li 10 herêman hatine depokirin. Ji bo gemarên nukleerî cihê ku wê were çêkirin di sala 2050 de tê avakirin. Fransa jî pêwîstiya xwe ya enerjiyê 96% ji santralên nukleerî werdigire. Ji 58 reaktoran gemar û ji bermayiyên nukleerî ji bo carekî din bi kar bîne dişîne Laugayê. Fransa ji bo carekî din were bi kar anîn hinek gemarên nukleerê li cem xwe dihêle û yê din jî dişîne Rûsyayê. Lê Fransa hê jî ji bo gemarên nukleerî cihekî baş nedîtiye. Fransa wê alternatîfan binirxîne û di sala 2015 de biryarê bide. Di sala 2020 de jî wê cihên ji bermayiyan veşêre çêke. Di rastiyê de qedexeya ku Rûsya gemarên nukleerî yê welatên din qebûl bike. Lê Rûsya jî wekî sedem dibêje ku ew ê ji nû ve van gemaran bi kar bînin vê qedexeyê nas nake. Li gorî agahiyên rêxistinên hawirdor, uranyuma carekî din tê bi kar anîn tev li welêt dimîne. Rûsya di hundirê sînorên xwe de 700,000 ton gemariyê dihewîne û di heman demê de gemara li cîhanê ya herî mezin li welatê xwe dihêle. Ji xwe 140 ton gemarên nukleerî ji Ewropayê tê. Li herêma Uralê Mayakê mirovên li wê derê ji şerê duyemîn yê cîhanê heta niha bi talûkeyên radyoaktîf re rûbirû ne. Temaşevanên hêja li Spanyayê.